Piştî hilbijartinên Parlamentoya Tirkiye parlamenter xwe ji bo xwendina sonda parlamenterî amade dikin lê nîqaşên li ser sonda parlamenteriyê jî berdewam in. Di dîroka Komara Tirkiye de sonda parlamenteriyê gelek caran bûye ciyê nerazîbûna gelek aliyan û bi taybetî jî parlamenterên Kurd berteknîşanî vê sondê dane. Parlamenterên Kurd gelek caran hevil dane ku vê sondê nexwînin yan jî biguherin. Sondxwarina parlamentoya da ji bona milletvekilî dû hilbijartinê sistema Kemalizmê yani dûyî da çend tiştê hatine nexşandin. Yek ev e yani li ser ilke û înqilabê Atatürk'ün. Kurdistana Başûr parlamento vekirina parlamentoda hilbijartina serokatiya Kek Mesûd da ji emrûr bûn. Elvederî negotin mesela kendi son ne xwara ne kesî negotin em ser ilke û înqilaba Mele Mustefa Barzanî sondixwe negotin ji bona çi ji bona gotin em ji bona gelê Kurdistanê bercewendiya ji bona heqê ve mafê wan sondixwin ser wijdana xwe û goranê olî qenaata înanca wî çi bir ser wê sondxwaran. Parlamenterekî berê Parlamentoya Tirkiyeyê di derbarê vê sondê de dibêje sondxandin pêwîstiyeke yasayî ye lê ew sond dibe sedema dorûtiya parlamenteran û parlamenter ji ber ku ji dil vê sondê naxwînin girêdayî sonda xwe jî namînin. Yemin esasında gerek mahkemelerdeki şahitlik. Sondakol parlamentoya Tirkiye'de xwandin sondeke ne demokratîke. Parlamenter sondixwin lêbelê ew bixwe jî bi sonda xwe qebûl nînin. Baweriya wan bi sonda wan nîne. Ev yeka jî dibe sedema dorûtî û riyakariyê. û ez dibêjim çi berpirsiyariya wê sondê li ser wa parlamenteran jî nîne. Bakmalıyız. Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma Gorî yasayên Tirkiye divê parlamenter son bixwin. Parlamenter sondê li ser vê yekê dixwin ku ew girêdayê rê û rêgeza Atatürk bimînin û yeketî û yekaliya axa Tirkiye biparêzin. anlayışı içinde Namzetên ku ji aliyê gel ve hatine hilbijartin heta ku sonda parlamenteriyê nexwînin bi fermî nabine parlamenter. Lêbelê hem li Tirkiye hem jî li Bakurê Kurdistanê gelek alî. Rexneya sonda parlamenteriya Parlamentoya Tirkiye dikin û dibêjin di vê sondê de pesendkirina rejima Kemalizmê û gelek xalên faşîstan hene. Şevket Erkî, Rûdaw